مسافرين للحج إن شاء الله. Em înşela ji bo hecê ji bo bi cih anîna merasîmên wê li ser rê ne. شعور لا يوصف من نزور النبي عليه الصلاة والسلام. Hem ji Xwedê re hesteke nayê wesifkirin ku mirov serdana pêxember silavê Xwedê lê bin, hemû ev hesteke bêhempa ye di cihanîna ferîzeya hecê de. إصابتي أثناء تقدم الجيش بال 2020 على Ez di sala 2020 de di dema pêşveçûna artêşê de li ser eniya Seraqibê birîndar bûm. Ku ez ketim nav zeviyekî mayînan û du mayîn bi min de teqiyan. Ev bû sedema jêkirina her du lingên min ji bin çokan ve. Spas ji bo Xwedê rewş baş e û ez îş û karê xwe bi başî dimeşînim. Min dixwest dê û bavên wan şehîdên ku zarokên xwe di oxira vê şoreşa pîroz de feda kirine, li gel min bana û ez ji Xwedê hêvî dikim ku qebûl bike. الله يتقبل دعينا. شعور عالي جدا وبنشكر اخوتنا القائمين على Em spasiya birayên ku li firokexaneyê kar dikin dikin, bi rastî kar pir baş e. Me xizmetguzariyên wisa dîtin ku em pê matmayî man. Bêguman ev ne tiştekî xerîb e, ji ber ku piştî rizgarkirinê tiştekî taybet çêbû, ev kar yek ji destkeftiyên rizgarkirinê ye. كانت المعاملة رائعة جدا ومميزة. Mamele gelek baş û taybet bû û ji ber ku ez bi lingên destçêkirî digerim, min xizmetguzariyên taybet dîtin. Hec zehmetî ye, ev tiştekî zanistî ye, lê em ê li ber xwe bidin û divê wisa be. Bi taybetî di rewşeke wekî ya min de ku bi lingên destçêkirî dimeşim. Ez piştrast im ku ez ê rastî hin zehmetiyan têm lê ez hêvî dikim ku xizmetguzarî li Erebistana Siûdî jî wekî yên vir baş bin. مثل هون.